لهمو بازار و سوکی انقره مجاره یکمین بلندبونا enflasyonu گرانبونا بهایه. هم کریار و هم جی اسنافین انقره جوانا گازنج دکن. لترکیه دراوه بیانی هرچکاس بکویجی لسازی استاتستیکا ترکیه توی که enflasyona سال 2021 سدان 36.08 دیار کر. ev yekşi لسر کرنا مشتریا خو نینی نشان داده و اسناف شی جگرانبونا تشتان دلنخوشینه. Ahmet Mutlu بخواه خودان رستورانتیه بری پاندمیه به شکل که به دبارا خو دانی لی هم پاندمی و هم جی روشا آبوری همو کاریوی تکل کریه. Bu işletmelerin görüldüğü gibi öyle kiraları 1 lira 2 lira. Saziyan be pere küçük neşin serpiyan bisakinin. Az her meh 25,000 kiriya dikanı dedim. Beri pandemiye li dikanı çil kasan kar dikir. Ana 10 kes kar dikin. Sedemavetini pandemi nina rawşa aburiye Türkiye u bilindbuna enflasyoneye. Li Tirkiye êdî li ku ye rojane biha têne gorandin. Jivî him firoşvan û him jî kiryar gelek eciz bûne. Nurcan Aktay xudana kafeyê ye. Ew dibêje em ne aramin. Lê mişterî jî ji me nearamtirin. Gelir zêde bû lê gider jî zêde bû. Ji ber wê wê jî li me neket. Hasılı kelam em va nêzî saleke belê hem çareser nebû hem jî em بدينا خو بردوام دكن جيانا خو بردوام دكن fiyatı hende giren ama mecbur millet dokay. Mecbur dokun yani teze sezona vebiye ya. Sezona masaki vebu millet akın dikın den destinin dokun boş nakın naha. Daxwazê gel ew e ku ev qeyrana aboriyê di demeka herî kurta were çareserkirin. Lê pisporin aboriyê vê rewşê derî siyasetê nabînin. Yani siyasetle ekonomiyi ayrı ayrı düşünmemek lazım aslında. Em nikarin siyaseta aboriye ji hevda cida bikîn. Dema kîjeya siyasetmedara bibe desthelatiya yekem car dixwaze ku faydê kêm bikin û ev e karekî siyasî ye. Lê mixabin dikarin feydê hergav ji bo aboriyê nebite bersif. Lê li Tirkiye feyde bilind dibe û ev çende ji aliyekê de baş e û ji aliyekî dî de xirab e. Li Tirkiye pisporên aboriyê daketin û bilindbûna faîzê bi bilindbûna perê biyanîva dibestînin. Lê ev yek jî bandora xwe yekser li ser bazarê dike û bihayên her tiştî bi xwe re giran dike. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara. Buyurun.